Ev hefteyeke meşeke ku ji bajarê Qersê li Bakurê Kurdistanê ji aliyê hejmareke parlamenterên dem Partî û kesatiyan ve hatibû destpêkirin, hin slogan û daxwaziyên wan hebûn di nava meşê de. Niha ew meşa ji Qersê gihaye Amedê. Lê li Amedê polîsan meş dorpêç kirine. Hevkarê me Maşallah Dekak agahiyên bêtir dide me. Maşallah Sloganên meşê çi bûne, daxwazî çi bûne, gelo polîs dê rê bidin daxuyaniyê bidin ya na? Dildar ew meşa ku ji Qersê dest pê kir wisa bajar bajar heta bajarê Amedê hat. Polîs niha polîsan dora wan dorpêç kiriye wisa nîşan bide. Kesên ku dimeşin zêdetir Parlamenterên dem Partiyê ne ku di nava wan de Omer Ocalan parlamenterê Ruhayê heye û her wiha Alî Bozan parlamenterê Mêrsînê, Mehmet Kameş parlamenterê Wanê û gelek parlamenterên din yên deverên cuda jî niha di nava vê meşê de ne û xelk jî beşekî xelkê jî hatine namzetên yan jî berbijêr Berbijêrên şaredariyê yên dem Partiyê niha di nava vê komê de ne. Dibêjin ew dixwazin tecrîda li ser Rêberê pkk Abdullah Ocalan bê rakirin, ji bo vê yekê dimeşin û her wiha li girtîgehan jî dixwazin ew nexweşên girtî yanî girtiyên nexweş yên zindanan serbest bêne berdan. Ew kesên ku Dema xwe ya mayîna li girtîgehê qedandine û lê dîsa jî nehatine berdan, ew jî bêne azadkirin. Niha dixwazin ji vê derê ber bi avahiya dem Partiyê ve bimeşin, lê polîs dibêjin ev heşt roj in ku yanî biborin Walîtiya Amedê biryar daye ku heşt rojan de tu çalakiyekî neyê kirin yanî hemû çalakî hatine qedexekirin, meş û xwepêşandan, daxuyanî, vedana çadiran, belavkirina belavokan bi her awayî derbarê vê meşê de hatiye qedexekirin ji ber vê yekê ew rê nadin ku ev yek pêk bê û daxuyanî bi vî rengî bê dayîn ji ber ku hatiye qedexekirin ji aliyê Walîtiya Amedê ve dibêjin ew wisa difikirin ku yanî asayîş dibêje ew wisa difikirin ku li ser banga PKK li vê derê civiyane ev jî xizmeta PKK dike ji ber vê yekê ew ê rê nedin daxuyaniyekî meşeke bi vî rengî. Parlamenterên dem Partiyê jî dibêjin nexêr ev mafekî me yê makezagonî ye di makezagonê de Li gorî qanûnên ku hatine danîn ne pêkan e ku pêşiya me bê girtin, rê li me bê girtin. Her kesekî heye ku derbarê fikrekî de yan daxwazekî de daxuyaniyekê bide çapemeniyê û meşa xwe jî li dar bixe ew mafekî qanûnî ye. Ew wisa dibêjin, asayîş wisa dibêje, dibêje qedexe bi vî awayî berdewam dike lê ev çend car in ku Hişyarî hatiye dayîn, hê jî hişyar dikin dibêjin eger hûn belav nebin em ê we hemliye desteser kirin. Parlamenter ne tê de, ew kesên ku ne parlamenter in di nava vê daxuyaniyê de, vê çalakiyê de cih digirin ew ê hemûya desteser bigirin bikin. Ji ber vê yekê ew bang dikin ku belav bibin û dawî li vê çalakiyê bînin. Ev derdora wan hemû hatiye dorpêçkirin. Careke din bêjim li vê derê jî hinekî nîşan bidim. Ev ên êlek sor ku xuya dikin niha ew tîmên desteserkirinê ne ku ji bo desteserkirina van kesan hatine vê derê û pêşiya wan jî hêzên çevîk hene ku polîsên hêzên çevîk tê gotin ji wan re sê bend danîne têkiliya çapemeniyê yanî rojnamevanan û grûbê jî ji hev qut kirine bi awayekî nahêlin rojnamevan jî bikeve navberê. Niha parlamenter dixwazin herhalde ji vê ji vê derê derkevin wisa xuya dike çunkî ber bi Amarayê ve divê biçin biçin Ruhayê lê aniha em Keskîn Bayindir dibînin parlamenterê Êlihê, Berdan Öztürk, Salîha Aydenîz, Ebru Gunay ku berê berdevka HDP'ê bû û gelek parlamenterên din niha dixwazin ji nav grûbê derkevin yanî rê vekin ka wê asayîş rê bide an nede. Em jî li çavdêrî dikin dixwazin derkevin bawerim yan jî bi awayekî riyekî vekin ji bo ku. Belavoka li esnafan belav bikin yanî serdana esnafa bikin ya dikandara bikin heta ku diçin avahiya partiya xwe dem Partiyê lê niha pêşiya wan girtiye ka wê rê bidin wan nedin wan ya rastî em nizanin em jî li bendê ne. Vê yekê dîsa dubare bi bîr bixim meşa wan ji Qersê dest pê kir gihişte Amedê di sêzdehê mehê de û dixwazin pazdehê sibatê de jî bi awayekî li Ruhayê daxuyaniyekî girseyî bidin çapemeniyê çunkî pazdehê sibatê salvegera girtina Rêberê pkk Abdullah Ocalan e. Ji ber vê yekê yanî heta pazdehê mehê vê meşê berdewam dikin û dixwazin wê roje roja girtina wî de daxuyaniyekê bidin çapemeniyê û vaya niha asayîş dibêje vê derê bigirin ev jî grûbeke din ya asayîşê dîsa hat her diçe hejmara wan jî zêde dibe wisa diyar e ku dibe ku desteserkirinekê dest pê bike destwerdanekê çêbe çunke ev ên êleksor hemû yên desteserkirinê ne grûbên desteserkirinê yên asayîşê ne. Ka wê desteser bikin, destwerdanê bikin yan wê bihêlin ku bimeşin nizanin. Em jî li bendê ne dildar. Niha rewş li Amedê bi vî awayî ye dikarim bêjim. Maşallah Dekak li Amedê te ev agahî dan spas.